Hevgirtina Lîbralî Kurdistanî li Sûriyeyê konferansa xwe ya damezrandinê li bajarê Qamişlo li dar xist. Bi hazirbûyîna gelek kesayetî ji tevgera civakî û ya siyasî yên Kurd. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الرفاق في الاتحاد الليبرالي الكردستاني. Û bi sloganên mîna federalî ew e çareserî ji bo Sûriyeyeke nû demokrat, parastina mafên jinê û piştgiriya şoreşa aştiyane ya Sûriyeyê ji bo roxandina rejîma kevneperest, çalakiyên konferansê wiha li dar bû. في غرب كردستان وسوريا إننا في حزب اتحاد الديمقراطي. Hûn bi xêr hatine kanala Orient beşdara serçavan. Îro yekemîn kongrê me yê yê yekî Hevgirtina Lîberalî Kurdistan. Em vê kongrê xwe di wextekê de çêdikin ku Sûriya di ber kolanek diryanek dikare bêje hem şoreşa yê derbas dibe di serî hem jî xerab bûn li Sûriya çêdibe. Di vê wextê de me kongrê xwe li dar xist wek lîberal ji bo tevayî Kurdistana Sûriyê bîr û baweriyê me bi federaliyê di hundirê Sûriyê tê wek. Îro mu'temerê me ê yekemîn e ê Îttîhad Lîberalî Kurdistanî çêdibî li bajarê Qamişlo 19 meha çara ev kongrê me çêdibe bin gelek tiştê ê muhim ku îro me dar xistiye wek bibêjin federaliye ji Sûriya re ji bo mesela pîrekê û ji bona mesela şoreşa Sûrî îro çilo ev nizamê Be'es îro em çilo here ev nizamê ê geman. Em gelekî kêfxweş in vê kongra xwe pêşî a yekemîn di Îttîhada Lîberal a Kurdistanê. Em pêhivînek em serkevin vê demê zehmet demê ku Sûriya di şoreşa xwe ya a gelekî giring û giran e. Em pêvînek em pîrek jî em qismek jê ne em heqê xwe û mafê xwe em pêş bixînin vê lîberalê de û em gelekî kêfxweş in ku îro ro em şixulîn ser vî kongrî gelekî zor û giran ji bo em pêş bixînin vê fikra. عاشت قوة الشعوب عاشت ثورتنا العادلة شهيد نامرن. Îmad Kurdo, Qamişlo, Orient News.